از اکثر بچمجم دوچن دکتر اقبال دره کو بخوا پسپور پیوندی ناو دولتی و هر و همه مستعد زانینگه هیه ج استودیو یا روداو یا استنبول الگلمه یا دکتر دم باش تو بخیر هاتی روداوی از تخوازم ج مثلا روسیا دست پی بکم هف پیمان روسیا یک به یک دین خستن مادورو اسد خامنه‌ای و روسیا و چین داخلی وی شری ببنگلو Bence beklenildiği anlamda yani direkt dahil olmayacaklar. Ki kutte çavarında varıkırında rast beştar nabın. Eğer bu buna de hatanha bu buna elbet derbe xarına İran'e uyan ketena rejima İran'e u zede buna bandora Amerika'ya به تکانه هزا گردونی که روجهلات ناوین کنترل بکه ده زرارا چین و روسیه دا به بوان دربه که مزن به لی شرطن اوبژکتیف نشان دادن که روسیه و چین جبر روشن خواهیم کنها دناف دانه yani bu avaya ki radikal nekarin ve pevajoya bugharın ve alikariya İran'e bikin Rusya helbet alikariya Çin'e dike bu hoşber ko naha eğer alikariya İran'e bike nekara bike ber ko beşer Ukrayna mjule eğer kuş alikariya İran'e bikette ve vataya ko روبریه اسرائیل جی ببه امریکا جی دمن داویدا پولیتیکای که دمشینه که یعنی روشا سوریه نخطنگاسیه و اسرائیل جی دوی واریدا یعنی پولیتیکای که روسیه بخطنگاسیه ندمشاند اگر روسیه آلیکاریا ایران بکه ده ببه صدم که اف امریکا و اسرائیل siyasete xabugharın bile Çin hinek balikariyen askeri u dest nişan kirina nav nişanın cehin asmani hem bibejim biraya satelayte alikariya ondike eğer şer berdevam bike de rubrubuna Amerika u Çin'e jî paş bikeve İrancı ravaskaha her dawiye bo rubrubuna peşya Çin'e بله دکتر آرمانجا ترامپ و نتانیاهو گوهرتنا دستلاتیه یان لاواسکرنا ایرانیه لگرمن دخوازن رژیمه بگوهرن یا جد خوازن رژیمه که آفا بکن که گردایی وان به سر بوان و به اگر آرمانجا ترامپ تانه آستان کرنا هزکا اتمی ایرانه به و که هنتزانن ترامپ مانا 2015 یا اوباما بخواه پاش وکشان دکاره بو او پیمان جیب بکره اگر دخواست yani pevajoya atomi kontrol bike çama paşta vekşant piştiva şerre dansda rojan Trump bokha gotu bu ki ev hizu şiyana İran'e ko bibe xwedî hêza atomî gelekî hat paş ket lê ez dibêjim Trump ya wê demê derew dikir ya jî anha derewan dike Trump dixwaze ya rejîmê biguhere ya jî rejîmekê yani hükümeteke ava bike ku ser bi wan va be bimîne İran yani Türkiye ve Amerika ve yeke naxwaze ku li rojelata navîn hêzeke herêmî ava bibe berê li dijî birayên Müslüman ev tişkirin û niha jî li dijî Îranê vê yekê dikin ji hezarê heta kendavê demê alternatîfên vê desthilatê amade ne gelo doktor wê teslîmî kê bikin desthilatê niha divê mijarê de tiştekî ne diyar heye Trump xwe jî got ku me di êrîşa roja yekem de me ew kesê ku me dê
rejim radesti wan bikira jî hatine kuştin. Ji ber wê jî niha bi wan kesên ku bêne diyarkirin jî pêvajoyek pêwîst e û ji ber vê jî dibe ku şer paş dikeve. Em niha nizanin dê wê rêveberiyê radestî kê bikin. Dê niha guhertineka rêveberî bibe yan jî xelk dê rabe ser piyan. Ez bawer nakim ku dê biryara wê ne hatibe dayîn. Gelek nav hene hem ji nav rejiman hayan kesên erênî û hem jî kurê şah heye lê belê niha navekî zelal li cem Amerîkayê nîne ku şûna wan deyne. Rêveberên demkî û komisyonên demkî dê hebin lê ev gotina wî giring bû got ku kesên dê derbasî şûna rêveberiya nû bibin Belê hatin doktor kuştin. derfeteke çawa li pêşiya Kurdên Îranê gelo. Çawa dikarin Sûdê ji vê rewşê bibînin Kurdên Rojhilatê Kurdistan? Şimdi tarihi olarak Na weke dîrokî güçler arasındaki Kurd çelişkilerden iki küresel güç di nav ji nakokiyên ji nav hêzên gerdûnî û yên herêmî em dizanin ku destkeftî bi destxistine Kurd di vî warî de xwedî tecrübe ne hem di warê erênî û hem jî warê xirab da em dibînin weke mînaka Mehabadê weke herêma Kurdistana Iraqê ev nakokî dê hinek derfet dibe ku bidin Kurdan lê niha tiştê pêşîne ew e ku Kurd ji vê rewşê zêdetir zerarê nebînin. Ev geşedanên vê bûyerê wiha dibe lê bike ku Kurd zerarê jî bibînin û komkujî jî çê bibin. Lê belê hêzên herêmî nêrîna wan li dijî Kurdan cuda ne. Kurd eger ji vê pêvajoyê zerarek nebînin û bêyî ku ev bibe şerê Kurd û Farisan Fars û Tirkan Kurd û Tirkan û yanê Ereban dibe ku şertên baş bo Kurdan çê bibin hem rîskê wê hene û hem jî derfetên wê hene. Lê divê ewlî Kurd Doktor pirsa dawî jî ez dixwazim ev be gelo ev şer şerekî demdirêj e? Bence Li gor min uzun süreden neyi anladığımız bağlı. Yani diguhere yani ji demeka dirêj em çi dibînin rojan şerê 12 roja berdewam kir lê îro şer dîsa dest pê kir li gor min dê de encama vî şerî de ya rejîm bê guhertin an jî dê heta ku ev rêveberî bê guhertin dê ev şer berdewam bike ev ne wê watayê ku vê operasyonê ev serkeftin bi dest were lê ez dikarim bibêjim ku dibe operasyoneka bejahî jî çê bibe dibe ku atmosfera şer carna bilind bibe carna dakeve lê heta ku rejîma Îranê bê guhertin an jî rêveberiyeke nêzîke Amerîka were dê ev şer berdewam bike ev şer ne bi daxwazên Trump savaşek şerrekî ku dê dîrok ji nû ve tê nivîsandin û yek ji qonaxê wan ê herî girîngek em niha di nav da dijîn û ev şer eger li dijî Amerîka û İsraîlê biqede dê dîrok ji nû ve bê nivîsandin lê ev şer dê berdewam bike dirêj berdewam bike. İkbal Durre pisporê pêwendiyên navdewletî û mamosteyê zanîngehê tu ji Stenbolê mêvanê me bû zor spas.